Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana Pîroz Sûrê Muddessîr di ayeta 70 de ferman kir got Estaizu billah Ve li rabbike fasbir Ji bo Rabbê xwe sebir bike. Malûm e di Qur'ana Kerîm de di gelek ciya de Rabbê Alemê behsa sebrê dike. Sebir çi ye? Sebir dema ku te'deyek were serê însana. Dema ku heqsiziyek, neheqiyek were serê însana. Dema însan laqayî birçîbûnê bû. Dema ku însan musîbetek, belayek bi serê wî nakê de hat. Li hemberî temamê bûyeran însanek yanî bisekine û ez te re bêjim îsyan neke, bi vî şeklî ew însan tehemul bike. Ji vê re tê gotin sebir. Malûm e di sebrê de carna taqet û quweta însana ji wê meselê re, ji wê bûyerê re nagihîje. Ferz kin vêga nexweşîk li ser alema însaniyetê em bêjin bela bûye. Însan dimeyîjin li ber çavê wan, nêzê wan, xwediyê wan, aqrebayê wan dimirin û tiştek ji destê wan jî nayê. Bi tenê karin bigirîn yan jî ji wan re dua bikin, ji wan re bixwînin. Yanî ew însan zanin ku ji xeynî Xweda pê ve em bêjin keşkî ku vê musîbeta hanekê ji ser serê însanan rake tune ye. Îdî malûm e sebir ev e. Însan zane ku ji teref Xweda ve ye. Çiqas ku em bêjin sebeb û ilete ne ez wenakê nabêjim, lê dema ku em li meselê temamê meselê em meyzênin, Rabbê alemê vî şiklî me îmtîhan dike, ev îmtîhana însaniyetê ye. Ha dema ku meseleke, bûyereke wiha hate serê însana, ev nekê mînakek bû, mîsalek bû, weke vê mîsaline dî jî ku hene. Ha dema ku însan leqayê van musîbetê hanekê hat, kul û gazinê xwe ji Rebbê xwe re bike, ji însanan re neke, aciziyê nîşan nede, sist nebe, nebihite, nebetile, ji te re bêjim bêumîd nebe, ha li hemberê vanekê sebir. Îdî malûm e di sûrê Muddessir di vê ayeta han de ku Rebbê Alemê ferman kir ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re ku we li rabbîke fasbîr. Yani malûm ew keya di dawiya li rabbîke Malûm mana wê ji Rebbê xwe re. Yanî di zimanê erebî de ev zamîra hanekê ji bo şexsekî bi tenê tê. Di ji vê jî em fêm dikin ku xîtab bi pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re ye. Bi li rabbîke fasbîr ey Muhammed aleyhîsselam ji bo Rebbê xwe sebir bike. Îdî di vir de alimê Îslamê Ser vî emrê hanekê go ji te re bêjim sebir bike. Gotine ji vê di mane derdikeve. Yek jê ev e go malûm e ayetê beriya wênekê Rebbê alemê go ey Muhammed aleyhîsselam rabe însana şiyar bike û Rebbê xwe mezin bidêre, şan û şerefa wî neke, izzeta wî neke mezin bidêre û ji te re bêjim terka terka rûcizê tiştê neqenc bike. Û dema ku te qencî jî kir, wezîfa xwe kir, em bêjin minetê li kesekî neke, vê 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 bike, ha dema te ev kirin, malûm e dema ku heqî tê gotin batil qebûl nake, malûm e li ku kûjan welatî, li kûjan erdî, li kûjan cihî dema ku dengê heqiyê tê malûm e batil qebûl nakin. Tedî çawa em bêjin dema ku tav derdikeve eger şebşebok li derve bin ew tîrêjê tavê em bêjin wan wan rehesiz dikin, aciz dikin pê re pê re xwe xwe dikişîne ciyê reş, ciyê tarî. Îdî her wiha Batil jî ji heqiyê aciz e. Îdî ey Muhammed aleyhîsselam dema te ev dawet ahanekê te kir, te însana gazî bal Rebbê xwe ve kir, ew ê musîbet werine serê te, ew ê bela werine serê te. Ha dema ku ev hatine serê te, wedê Rabbîke. Ji bo Rebbê xwe. Yani malûm e hinek mufesira jî gotine yanî ji bo Rebbê te ji te razî be. Ji bo razîbûna Rebbê xwe sebir bike. Malûm e dema Peyxemberê me aleyhissalatu vesselam wehî jê re tê malûm e heta wê demê Peyxemberê me 40 salî bû 40 salî ye di nava însana de em bêjin heyata xwe didomand, çû ber pez, şivantî dikir, tîcaret dikir, têcerî dikir. Diçû û dihat û kesekî jî jê aciz nebûbû û her kesî jê her kes jê re jê razî bû bi ehlaqê xwe, em bêjin bi edeba xwe, bi terbiya xwe ji însana re bûbû nimûne û mestere, her kesî behsa wî bi qencî dikir. Her kesî ewletiya xelqê lê dihat. Êdî dema ku pêxembertî jê re hat, ku ev çi bû? Ev kî bû? Gelo ez cinoyî bûm, cin ev cin bûn, ev çi bûn, ev hatine, ev yani weke bêje min yani min ez nexweş ketim falan. Şaş ma, êdî apê diya me Xedîce Xweda jê razî be, Wereqeyê kurê Newfel digotin jê re, însanekî zana, Aqilmend û şareza bû, pîrewer bû. Pêxemberê me dema çû balê, mesela ku hatiye serê wê nakê, ew serpêhatina ku hatiye serê wî nakê, jê re got ku xwezî ez sax bûna dema ku qewmê te te ji welatê te te derxistin, ez jî sax bûma, min te bi tenê nedihişt, min ê alîkariya te bikiribûya. Dibê ji ber çi? Xêr e. Çima? Ji bo çi qewmê min min ji mir welatê min derxin? Dibê ew kesê ku hate cem te ew Cebraîl e, namûs e navê wî nakê. Ew ê ku hatibû Mûsa jî ba Mûsa jî ew bû. Ti pêxember tinebûn ku dema qewmê xwe wan dawetê Îslamê kirine, dînê Xweda kirine. Ku neyartiya wanekê nekiribin wan ji welatê wan jî wan nederxistibin. Îdî bê xwezil ez sax bûna. Îdî gotina mana ewil ev e ku yanî we li rabbike fasbîr. Dema ku em bêjin te ev dawet ahanekê te kir ew ê tadeyî û eziyet werine serê te ji bo razîbûna Xweda sebir bike ey Muhammed. Aleyhisselam. Mana yekem, mana yekemîn ev e. Ya di duwa gotine dema got ev xizmeta hanekê kir te tiştekî nebînî. Yani ti xelatekî, ti mukafatkî ti nabînî. Kesek tiştekî nade te, tu wê fikarê nekî jî insana. Malum e vêk em bêjin li dinyayê Însanê ku em bêjin tiştekî ji însanan re bibêjin fikara çi nadikin. Tiştine madî ferz kim yek tiştekî bielimîne bielimîne tiştekî ji te re bêjim bê ka heqê min heqê ji te re bêjim vî tiştê ku min te hîn kiriye. Tê Tê vî îşî han tê bikî ev wehya ku ji te re nazil bûye tê ji însanan re bibêjî lê belê ti fikara wê nekê neke. Çi bike? Sebir bike, tiştekî neke. Ha te sebir kir, te ji bo Xwedê te wezîfa xwe kir, Rebbê alem ew ê li dinyayê jî li axirete jî ew ê bide te. Lê belê tu ji fedakariya xwe tiştekî kêm. nehêle. Êdî malûm e her wekî me got Rebbê Alemê evan wezîfê got serê sûrê Muddesir di heyanî vêga û Rebbê Alemê yanî ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re emir kir got ku ey Muhammed van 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 bike ha di dawiya van van emrê han de dawiya dawiya wan de Rebbê Alemê got sebir bike. Yanî her wekî bêje çima paşî de sebir? Yanî te sûrê Esr de Rebbê Aleme Estaizu billah dema dibêje wel esrî innel insane lefî xusrîn illellezîne amenu ve amilu's-salihati ve tewasaw bil haqqi ve tewasaw bis sabrî. Bê dibê ez son dixwim bi esrê însan temam di xesaret û ziyanê de ne bi tenê Ev ne di xesaret û ziyanê de ne, ewan kesê ku îman anîne, emelê salih kirine, tewsiya heqiyê, tewsiya sebrê kirine. Yani ev ayeta han jî her wekî em bêjin mana îşarî her wekî em bêjin dibêje yani wetewasaw bil heqî Wetewasaw bîsebr. Yani heqê tewsiye bikin. Dema we heq tewsiye kir, ew ê musîbet û bela werine serê we. Ha wê demê jî wetewasaw bîsebrî. Wê demê jî tewsiya sebrê bikin. Yani dema tewsiya heqê were kirin, yani li benda bela û musîbeta bin, ew ê bela û musîbet werine serê we. Ji te re bêjim. Wê demê jî sebir bikin. Eshabiyek ji pêxemberê me aleyhisselam re dibêje navê wî nayê şên bêga. Dibêje ya Resulallah ez zehf ji te dikim. Dibêje bala xwe bidiyê tu çi dibêjî? Yani em tu zanî çi dibêjî? Dibê belê ya Resulullah ez zehf hej te dikim. Dibê hejjêkirina min dema ku te hej min kir fikara bela û musîbeta jî bike. Yani goyê musîbet û bela werine serê te, teadeyî îşkence were serê te fikara vê jî bike. Ji ber çi jî? Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye Estaizu billah Wela yezalûne yuqatilûnekum hetta yeruddukum an dînikum în istata'û Gotiye ew kafir dev ji kuştina we, dev ji bêjin herba we bernadin heta ku hûn terka dînê xwe nekin eger qeweta wan kê hebe. Îdî Rebbê Alemê ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de selam re got, dema got te ev tiştê hanekê te kirin, ez ji te re bêjim ew ê musîbet û bela se werine serê te, li hemberê van bela û musîbetê hanekê we li Rabbike fasbîr ji bo Rebbê xwe, ne ji bo tiştekî dî. Malûm e vêka însanek Ev qas Mislimanê ku bela musîbet têne serê wan ekê. Te dît hinek ji wan malê wan telef dibin canê wan, xaniyê wan xira dikin, malê wan xira dikin, ji welatê xwe koçber dibin, penaber dibin, diçine welatê ecnebî, li xurbeta, li hîcreta, terka diya xwe, bavê xwe, welatê xwe, em bêjin aqrebayê xwe, birayê xwe dikin. Terkî welat dibin, diçin, carna têne kuştin, têne girtin. Yani ev însan ji bo çi vê dikin? Ji bo çi? Yani ferz kim yani li welatê me ev 28 Sibatê malûm e ku meşhûr e 28 Şubat bêjin jê re. Wî zemanî de gelek birayê me, xwişkê me, diyê me zehf tehdeyî eziyet dîtin. Gelek însan ji malê xwe bûn, ji welatê xwe bûn, hatine girtin, hatine em bêjin koçberkirin, penaberkirin. Evan însana halê wan xweş bûn, em bêjin perê wan, malê wan, xaniyê wan hebûn, îşê wan hebûn. Ji bo çi? Yani ancax însankî dîn li huzura ku aqilê wî tune be, terka terka xweşiya dinyayê bike, û li hemberê wênakê jî bi eziyet û meşeqetê razî bibe. Ji bo çi? Tiştek tune. Ferz kim tu dibêjî bere malê min here, xaniyê min here, ereba min here, îşê min heye, here, here, here. Tu dibêjî pekî baş e li hemberî vanekê tê çi bistînî? Em bêjin dema ku te erebek da li gor qanûn û rêza dinyayê, adet û rêza dinyayê te erebek da lazim e te erebeke baştir bistênê ya jê ke weke neke bistênê. Erebê dê tiştek heye? Na wela tiştek tune. Xanî de tiştek heye? Na wela tiştek tune. Ketî hepsê de tiştek heye? Na wela tiştek tune. 20 sala 30 sala hepsê de dimîne. Ji bo çi tiştek tune? Ka tiştek jî bide? Pereyek, menfeetek, malek, pertalek tiştek heye tune. Ji bo çi xêr e? Tu dînî haşa. Tu dînî. Na ne dînim aqil im elhamdulillah. Ê baş e ji bo çi? Ha ve li rabbike fasbîr. Em ê ji bo Rabbê me razî bibe em vê dikin. Em ê eger însanekî got bi çavê dinyayê meyzênê dûrî haşayê min huzûr ew ê ji wî însan bêje bêaqilê dîn. Tiştekî nastîne û rabe veneke. Tiştê destî wî de heye wî jî dide. Ev çi bêaqil e? Ew ê wiha bêjin. Lê belê însanê bawermend zane ji bo çi vê dike. Ve li Rabbike fasbîr. Ji bo Rabbê te ji te razî bibe. Te dît dema Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam diçê malûma Taîfê êdî ehlê Taîfê bi kevira lê dixin. Xwîn ji pêxemberê serê pêxemberê me aleyhisselam diherike. Hezretî Zeyd li balê ye. Rebeno xwe de ber pêxemberê me aleyhisselam xwe de pêşiya wî kevir lê dikevin paş pişt pêxemberê me kevira dixin. Xwe de piştî wî nakir pêşiya wî dixin. Rebeno bi tenê nikare nizane çi bike. Lê belê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di wî halê xerab de ku serê mubarek xwîn diherike, tê wisa li cî wisa disekirin, Pêxemberê me aleyhisselam wisa difikire. Lê belê fikara wî ne ewan însanê ku kevir avêtinê de em bêjin ber wê dikeve û çima va însanan li min xist, Ji bo çi? Kam çi kiribû ji wan kê falan na. Ya jî ji ber ku ew ew herikandina wê xwînê ya û ketime çi halê de û serê min şikest û ka ez ê çawa bikim. Na. Go heta îro Rebbê alemê min di her hal û wextî de min diparêst, min muhafaze dikir. Dema ku dijminê wî û dijminê min êrîşê min dikirin, bi awakî Rebbê alemê min min diparêst, min muhafaze dikir. Mesela rojek Ebû Cehîl tê ku raje kevirekî mezin pêxemberê me li mêşka Îslam ku ku bavê ji serî neke wî bikuje şehîd bike. Pêre pêre vedigere. Bê çi bû? Dibê wellehî min şêrek dît. Eger min kevir avêt bûnayê de ew şêr ê min xwaribûn. Weke vê mîsaleke mînakê min din. Yani Rabbê aleme pêxemberê me aleyhisselam di her cî û warî de diparêst û muhafaza dikir. Lê belê îro Pêxemberê min dîsa ew hêvî dikir, ew fikar dikir. Lê belê mixabin ti hewar pê ve nehat. Teyîd ew stranek heye kurmancî min got min hewar dikir hewar nayê, gazî dikim gazî nayê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ne hewar û ne gazî pê ve hat, hate hewara wî nekir kesek. Got gelo Rebbê min ji min aciz bûye, ji min xeyîdiye, Çima? He? Min ji bo razîbûna wî min kiriye. Îdî Rabbê alemê malûm e vî şiklî yanî dema ku wisa kir kesek bi hewara wî neşand ca pêxemberê me aleyhisselam got ya Rabbî got eger tu ji min razî bî ev halê hanekî ez bernakevim pê naêşim tu ji min razî be yani min li min dixin xwîn min diherike ne xem e ji min. Malûm e Rabbê Alemê sûre Duha de ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re got got ma wedde'eke rabbuke wa ma qala wedduha welleyli iza seca ma wedde'eke rabbuke wa ma qala Got, Sond be bi dana sibehê, bi şevê, gava aram û tarî dibe ya Muhammed, Xwedayê te dev ji te neberdaye. Û ji te nexeyîtiye jî. Ma wedda'aka rabbuka ez ji te nexeyîtî me. Ha pêxemberê me aleyhissalatu vesselam li vê dike ku gelo Rabbê min ji min xeyîtiye yan na. Ve li rabbike fasbir. Ha pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji bo Rabbê xwe ve li rabbike fasbir ji bo Rabbê xwe sebir kir. Malum e di Qur'ana pîroz de Di gelek çiya de ji bo mumina Rabbê Alemê dibêje dema ew tengasiyê de ne, di herba de ne, di nexweşiya de ne, daîma ew însanê mumin ew nakê sebir dikin yanî bi sebra xwe em bêjin têne naskirin. Lê belê yanî însanê bêbawer dema ku em bêjin nîmet ji ser wan de tê şikir dikin, dema nîmetê wan tê tê kirin ew nakê jî gazina dikin, şikayeta dikin. Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de ayetekî de dibêje, dibêje Ellezîne îzâ asabethum musîbetun qalû Inna lillah we inna ileyhi raciûn. Dibê ew însanê sabir kî ne? Dema ku musîbetek tê serê wan ekê dibêjin em inna lillah we inna ileyhi raciûn. Em evdê Xweda ne, em ji bal wî hatine, em ê vegerine balê. Îdî malûm e heyat û jiyana însana bi tengasiya, bi mêhneta çijî ye. Yanî însan bêje bere tiştek newe serê min, bere em bêjin musîbetek belaw newe serê min, ev ne mimkun e di jiyana mirovan de. Bes Rebbê Alemê ji bo sebra însana, ji bo îxlas û samîmiyeta însana bipîve, însana îmtîhan dike hinek bi bûyera, hinek bi belaya, hinek bi musîbeta. Ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de jî gotiye Estaizu billah, Welenebluwennekum Welenebluwennekum Bi tehqîq, misoger, bêguman ez ê we îmtîhan bikim. Di zimanê erebî de gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz, dema fi'lek lam were serê wê û di dawiya wê peyvikê de ji wê fi'lê de jî nûneke bi şedde hebe, mana wê muheqqeq, ti şek û şüphe tune. Welenebluwenne, tê di ayetê de dibêje letus'elunne, leyunbezenne. Ev tev mana tehqîqê ye. Tamam? Yani bi welenebluwennekum, bi tehqîq, misoger, bêguman ez ê we îmtîhan bikim bi çi jî? Minel xewfî, bi tirsê, wel cû'î, bi birçîbûnê, we neqsin minel emwalî wel enfusî wel themerat. Bi kêmasiya malê we û bi canê we, em bêjin bi fêkiyê we, bi dexlê we, ez ê we îmtîhan bikim we beşîrî sabirîn. Mizgîniyê bide wan însanê sabir. Îdî Rebbê Alemê dibêje erê ez van musîbetê haneke têrme serê wanekê, lê belê evan însanê hanekê bi tenê ji bo xatirê ku Em bêjin yanî ez razî bim sebir dikim. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji bo vê dikir. Kem bêjin kêrîka dê min ji we re got mesela wê Taîfê dibê ya Rabbî tu ji min razî be ji min re nexeme. Ji xwe Rabbê alemê di ayetekî de dibêje Estaizu billah wellezîne saberu btîgaa wechhî rabbihîm. Dibê ewana kê got Ji bo ku hêviya razîbûna Rabbê xwe dikin sebir dikin. Em bêjin Rabban bi vî şeklî ewan ji te re bêjin mumina bi vî şeklî Rabbê alemê wanekê peznê wanekê di Qur'ana Kerîm de dide. Û dîsa Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje ewan kesê ku qasidê pê Xweda derewandin Rabbê alemê Ji wan re bêje sebir bikin, ji te re bêjim ha ewan însanê ku ev eziyeta hanek aniye serê we jî Rabbê alemê wan ceza bike, cirm bike. Ji bo vê gotiye Seyîdu Bîllah, Feasabehum seyyiatu ma amilu we haqa bihim ma kanu bihi yestehziun. Bê Rabbê alemê dibêje ewan însanê ku ev tiştiya hanekê anîne serê we, ji te re bêjim ewê wanekê Rabbê alemê ewê wan gunehê wanekê, wan neqenciyê wanekê. Ew ê li hemberê wan ew ê tiştna ecêb na bîne serê wanekê digel ku evan însanê hanekê tehdeyê û eziyet dane we û hanekê xwe bi we kirine. Ê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.